Bi dirêjî ez di malbatek hunerî de ji dayik bûm. Bavê min dengbêj bû. Birayê min ji min mestir muzîk digotin, muzîkjen bûn. Yanî çawa bêjim min çavê xwe vekirî ez li ser dengê muzîkê hatime dinyayê. Û nayê bîra min di kîjan demê de ez fêrî vê aletê bûm, aleta muzîk. Ez ji zarotiya xwe de emirê min şeş heft salî min dest pê kirî. Sala 1979 de yekemîn kasêt di çûna nemir Mela Mistefa Berzanî de ma çû ser dilovaniya xwe dê wê şevê yekemîn stran min got, min kir kasêt ji gotinê Seydayê Tîrêj bûn û awazê min bûn. Yekemîn kasêta min dadiket mehela dihat firotin û ji wê demê heta roja îro ez salê kasêtek, car cara dibe her du sal kasêtek, carna çêbûye di salekê de du kasêt çêbûne û her ez karê xwe berdewam dikim. Yanî ez di malbatek hunerî de, bav hunermend, birayê min ji min mesir hunermend û îro jî zarokê min jî di riya hunerê de ne. Belê. Çendek xwişk û bira te bûne? Birayê min ana bêguman birayê min hebûn lê çendek çûn ser dovanê Xwedê ew jî ana du birayê min li jiyanê ne û zarokê wan jî hene zarokê wan jî hunermend in yanî ew bi xwe jî malbata min giştî kêfa me gelekî ji muzîkê tê yanî bê muzîk em nikarin bijîn ne tenê bi guhdarî bikin em muzîkê dibêjin û distirên yanî ana li welat jî lawkî birê me heye Hisên Salih Navê wî yanî di nav Rojavayê Kurdistanê dikarim bêjim her kes wî dinasin. Ez dikarim bêjim Başûrê mezin jî wî dinasin. Ji bilî wî jî Mihemed heye, Ebdilezîz heye, Montesir heye. Ev giş di nav muzîkê de ne. Xwişkê min ana du xwişkê min li jiyanê ne. Ew jî xwedî zarok in, mendalê wan hene, malbatê wan êdî Yanî ji malê derketine. Û ez ê yekemîn ji nav malbata xwe ez yekemîn ku derketim Ewropa. Yanî yek ji malbata me re tu bêjî tenê ez û zarokê xwe, hevala xwe em derketine. Yek ji mirovên min li Ewropa tune ye. Ez tenê me. Û 10 sal jî ez li Ewropa dijîm. Ji me tê xwestin ser çand û hunera kurdî em her bi kar tînin. Kî bû hesik bew behreye kir bilên bo goranî witin ya ku bo sazeke? Wek min got ez di malbatek hunerî de ez çêbûm yanî nayê bîra min ku însanekî ji min re gotî ka wer Ez te fêrî biziqê bi vê aleta muzîkê bikim. Nayê bîra min ku însanekî ez teşcîe kirim ser gotina stranê. Yanî ez ji ber ev tembûr berê di malê de bû. Dema ku ez û tembûrê tenê diman, birayê min derdiketin min re dişt tembûrê min lê dixist. Ewan jî destpêkê hinekî nexweşiya xwe û lê didan diyar kirin ku çima ez radêjim tembûra wan ew ê wan lê piştî ku dîtin ez tembûrê xweşik ez fêr bûm êdî got temam Bera berdewam bikin. Û elhemdulillah yanî ez nav hunera kurdî de yanî navekî min î wek vê navekî min î hunerî heye. Dema ku dibê Zibêr Salih yanî navek heye. Ev ji bo min tiştekî tiştekî pê dilşad û bextewer im ku ez di riya hunerî de im. Yanî ser pirsa te Kesekî ku min bişejayê li ser muzîkê va giş yanî min tecrîa dikir li ser ku ez muzîkê bibêjim. Diya min, bavê min, birayê min her kesî dixwestin. Ey berêzil hîçe dixwend derbarê muzîk? Mixabin destpêkê de hinek xwendin yanî xwendina tu bêjî neke xwendinek bilind wek bê akademî lê xwendina destpêkê yanî note menekî çend mehekî min xwend dûr e Rewşa me musaade nekir ku ez wê xwendinê berdewam bikim û li cem e akademî wek tu bêjî di nav miletê kurd bi taybet yanî xwendinek muzîkê tu bixwînî heta dawî tune bû. Ji ber ku em kurd bi giştî di rojava de bindest in welatek tune ye yanî tu bêjî em bi zimanê xwe em karê xwe dewam bikin heta stranê me di destpêkê de qedexe bûn yanî yasax bûn ku me me stranê xwe xweşik bi zimanê xwe kurdî bigotaya. Ji bo yekê jî xwendin jî heta talîma nikarîbû berdewam bike. Bîrî yekemîn tawa tazekî. Belê ez dikarim stranekê Ez tebîetekî dema ez derim programa yan jî programek tên cem min yan jî ez herim konserekê ez hîç xwe amade nakim ji bona ku ez ê çi bibêjim li wê derê. Ez derim û ez dibêjim. Yanî anha jî ji bo hatina we jî min negotiye ez ê destpêkê vê stranê bêjim ya ez ê vê bêjim. Anha çi digiram de ez ê bibêjim û tewam. Em ê mewala dilê min nax dilê min bibêjin mewalek yanî lawikekî wek tu bêjî evînî ye. Xweşî gelek însan jê hez dikin. Ji bo evîndara wê xweş be em ê bibêjin. Dilê min ax dilê min lo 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 dilê min Dilê min ax dilê min lo dilê min Te çanî serê min ax dilê min lo dilê min Te ketura dilê te pir kirin derdê min ax dilê min lo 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 dilê min. Te xew, te xew li min heram kir. Te xew li min heram kir lo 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 dilê min. Û êsir êsir bi min xelas kir lo dilê min ax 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 dilê min. Ez nedîbûm te min har kir te da gorê. Berê min ax dilê min lo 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 dilê min. Ez ji bo destketime çiringî lo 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 dilê min. Ez ji bo destketime çiringî Ez nikarim Nikarim bikim deng ax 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 dilê min Ez bo dest ketime çiringî Ez nikarim nikarim bikim dengî lo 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 dilê min Ez ê li benda te bim heta kengî ne hale Ne hale halê min o dilê min o lo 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 dilê min. Erê. Zaf spas Spas. Spas baş. Emeyan yekem goranî bû ke pêşkeşe dikir? Ney ne strana ê bê talê ku me gotine. Bibûr cana gotinê gotinî ecnebî na gotinê me derbas bin bê hemdî derbas bin. Na ev Vê taliyê me gotî 88 bû 89 bû ev stran ji gotinê hevalekî Cehfer û awazê wê jî ê Hesên Salih ku mişter got li hêbrê min e û min gotî. Lê yekem stran wek mişter got ew di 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 79 de bû. Gelekî dûr e, ji bona wilo jî belkî gotinê wê giştik ez ne ji ber bim, ne li bîra min bim. Ji bona wê ez ê wê zehmet bi ku ez bibêjim. Tê biborîn wê stranê a yekem car ku min gotî wê zehmet be. Lê em karin tiştê nuh ê ku wana hene bibêjin. Dûatir çendek li Kurdistan manawe? Li Kurdistana Başûrê Mezin, Kurdistana Azad mebesta te? Na, li Kurdistanê Rojava bilên li şareke yan gundekeyî berêz çendek mayto, çend sal li wê jiyayê? Aha vê ew li wê derê dikar bê ji dora 20 20.